Bismillahirrahmanirrahim. Em ê niha li Palona li ber çemê Miradê welatê Şêx Seîd dibê Şêx Seîdê Palo. Allah Teala rehma xwe li wî û li hevalê wî ku ji bo dînê Îslamê şehîd ketin Allah Teala rehma xwe li wan bike. Şêx Seîd serhildan, cîhad, li hember layiqliqê û qanûnê Ewropayê, Îngiltera, Fransayê, qanûnê Îswîçrayê li hember wan serî rakir. Sed sal berê zêdetir. Sed û çend sal. Ev der welatê Şêx Seîd e. Şêx Seîdê Palo vaya. Şêx Seîdê Palo. Şêx Seîd ney xayîn bû. Ê ku Şêx Seîd îdam kirin ew e xayîn bûn. Ê ku Şêx Seîd dane girtin, dane kuştin, dane şehîdkirin ew e xayîn bûn. Lewra Şêx Seîd ji bo î'layî kelîmetillah, ji bo ku li vî welatê mislimanan careke dî şerîeta Allah Teala bibe hakim, xelîfetîtiya Îslamê Pêxember aleyhîsselatu weselam were bicîkirin cîhad û berxwedan kir. Ê ku qanûnê Îngilîz, Fransa, Almanya, Îswîçra urf û adetê wa anîne nav me, ji xwe re nabê xayîn, wa nakine xayîn, lê ê ku li hember qanûnê Ewropayê serî hildayî, li hember layiqliqa Fransa û Îngiltera serî hildayî, ji bo şefqekê bi milyona miletê xwe îdam kirin, li hember vêya serî rakir. Radmî jê re dibê xayîn. Ya wê dibê ajanê Îngilîz. Ya wê ku qanûna Îngilîz aniya û nabê xayîn û ajanê Îngilîz. Lê ê ku li hember qanûna Îngilîza serî hildaye û ji wî re dibê xayîn. Ya wek çi ecêb e. Yanî wek yekî di nav xwe di nava avê de ke, xwe di nava vê çemî de bike. Hûn dê weleyî zip û ziwa ye. Ew şil nabe. Lê ê ku li hundir û li ber sobeka xwe ya hûn jê re dibê şil. Ev çawa çêdibe? Yanî em Şêx Seîd ji bîr nakin, em her tim bi bîr tênin. Ew û 40 heb hevalê xwe li Amedê li Diyarbekirê şehîd kirin. Ev dawe ne dawa Şêx Seîd e ku bi mirina Şêx Seîd re ev dawe mir. Dawa, dawa Allah Teala ye. Dawa Îslamê ye. Heta qiyametê ew Îslam û dawetçiyê Îslamê wê hebin. Wallahu mutîmu nûrîhî. Allah wê nûra xwe yanî dînê xwe Îslamê wê her tim temam bike. Welew keriyel kafîrûn welew keriyel muşrîkûn. Kafir adi jî bibin, nexwazin jî, muşrîk nexwazin jî wê Allah Teala dînê xwe temam bike. Ev Îslam ne li ser pişta Şêx Seîd e ku bi mirina Şêx Seîd re Îslam îdî wê tune bê. Allah Teala wê dînê xwe îllah wê bike hakim. Şêx Seîdek herê milyon Şêx Seîd wê Allah Teala bêne şûna wî. Em dîsa em dibê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Îro Erefa Eîdê ye, Eîda Hacî ya. Em ê tekbîra bidin Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah wallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ev Allahu Ekber. Yanî yê herî mezin Allah a. Em ji mezinatiya Allah pê va, em mezinatiya ti kesî dî em qebûl nakin. La ilahe illallah. Îlahtiya Allah pê va, em îlahtiya ti kesî dî em qebûl nakin. Şêx Seîd ji bo La ilahe illallah û ji bo Allahu Ekber, ji bo î'layî kelîmetillah şehîd ket. Canê xwe da, çû ber îdamê. Ji dawa xwe venegere. Ne weke hineka ku ketine nav lepê dijmin de û xwe bi wa şîrîn kirin û poşmaniya xwe bi hezar zimanî dane nîşandan. Lewra dawa îlahî bê poşmanî jê re nîne. Milyon jî wene kuştin poşmanî nîna. Lê dawê beşerî, dawê dunyewî poşmaniya vana heya. Dunyayê jî heya û li axiretê jî heya. Îda Allah Teala me ji dînê Îslamê re lî îlayî kelîmetillah ji bo xizmeta dînê Îslamê Allah Teala şehadetê û şehîdbûnê bike nesîb ji me re jî. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û mengewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê Rebbil û Rebbê alemê ye. Maşallah. Şêx Seîdê Palo ji bo dînê Îslamê serhildan kir li hember layîqliqê û kufrê. Jê re dibêjin dibê isyana Şêx Seîd nav ne isyana. Ê ku dînê Allah Teala rakirin wan li hember Allah Teala isyan kirin. Şêx Seîd isyanî nekiriye. Bê emrî Allah Teala nekiriye. Li hember tağûta, li hember kufra Ewropayê serî hilda. Ya wî cîhada, serhildana. Ne isyaniya. Ê ku wî îdam kirin, layîqliq anî ji Ewropayê ji Îngiltere, ji Fransayê, Ji Swîçrayê awana li hember Allah Teala heddê xwe derbas kirin, isyanî kirin. Divê ku hakimiyet, fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Me ji taxûta re gotiye la. Divê ku hakimiyet, fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Me ji taxûta re gotiye la. Em her tim em ê dibêjin la. Şêx Seîd jî got la, em jî em ê bê la. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah.